مرحبا ام هاتنا میوانیه بلا بخیر و برکت به بسلامتی. مرحبا دوستو هوالین عزیز و بخیر هاتن پشتی مهکی ام پودکست های دیم نها پیش بروانه مجرا پودکست ما دیم زمانه جبركو نها لتركيا ولكردستان مجرى زمان روجبه وقالك كاس بتايبتي سر زمان كردي داغفه خواست لسر زمان چند قوتنا ببيجن بس توريا زمان بكن زمان چيه تكليا زمان وشمندية چيه لسرون مسألة باغفم بيفياكو اف بودكاست بدلوبه وكيفاوه جيواره قداري خوش کرم بکه خالا جانم هر نمالامه جمن راد بدلو جا خزما بدو وکی هم دزانن زمان یکشی مزنترین ایجادا میروواهیه یا راستی شخواه دیروکا میروواهی دا دو بیواجه مهمه یک جوان کمبونا میروواهی و به حبر حرکت کرنه و یه دنجی همبونا بکارنا زمانه لورا بکارنا زمان را ام کتن فهما فکراندنه ایدی ام دست بکر ام بفکرن سر مسئله کی بسایه زمان ام تشتا آواد کن گر ام ناوه کی بدن تشته کی او تبه واته کو ایدی او هیه ببناف کرنا مرا او تشتا آوه کرن ایجا دوی مسئله دا هر ملت پیوین خو آواد که لی اگر ام نیشن پیوین خو آواد کن ام ایدی ناوه پیوین بیانیه دا بیجین جبر کو هر ملت اما هر ملت خودی خصلتین جدانه و او خصلتین وان تهبوک سازیا وان دا خو اشکرت که لورا هر زمان خودی احلاقه که و لوما جی دوی ام خودی لپیو زمان خود درکبن جا سر مسئله است خوازم چند میناکین زمان بیانی و زمان کردی دا بدم داکو مسئله باشتر بفهم کرن داکو احلاقه زمانه باشتر اشکره ببن سر مسئله امش خوشکی خورد بیزن خوشک اف جدایه که کردیه یا راستی ام دیا خورد بیزن دا یعنی یک کد ده امش خواده راد بیزن خواده یعنی یک کش خواده ده هلبت افجی نایف بونا زمان ما و هر وقت تشتن بو ما قیمت نشان ده لنتنش بو کردی همو زمان جهان خودی خصلتن تایبتن سر مسئله فرانسی مثلا نابیزن من بريا تكر لدبجن تممونك يعني تيواتيكو تجمن كيمي يعني اسكيم بوناتا حيستكم چه بيو چو گوتنك خوش نوسو يعني يك نفدري و اسكيماسياتا حيستكم هلبت ارلام نكرنا وان بجيانك و دوجين رجال قداره جا مثلا استخوازم منك شي قبيله كه البرازيلية تخوازم منك كي زماني وامدم زماني قبيله برازيلية ده حجمار حتی 5 هنه یعنی 1 2 3 4 5 و هو 6 7 8 9 تنه 10 20 تنه لورا لگوروان پشتی 5 هر تش پرم یعنی وقت اللي لم نرى او فكرة وانا كو حتى نحت حجمارتين 5 پشتو 5 جماركي حوجنت نجمارة ببينن هلبت درباره واندا اگر لكونك بكرن جلك اقايم قيمته بدن لنتنياو مثلا قبیله کدینج هل استرالیا دوی زمان داجی چپ و راست نینه چما چپ و راست نینه جبر کو لگور وان ناوند تعوه و همو جیانا خو لگورا تعوه ددن رئیس کرن مثلا دبیجن باکور باشور روجرات روجاوا لی نابیجن راست مثلا داره کبه نابیجن راست داره لی دبی باکوره داره روجاوای داره ve bir şekli zamanı xo dedin aşkare kirin xo dedin diyar kirin xo dedin ifade kirin ja bu kurtasi est karın bebejin ki helbet ev hamuji rengi jiyanene o tibkijan zamanı helbijeri tu ahlak vi zamanı bağfi lawra her zaman nenikek civaka xoye o de derbar civata xuda agahiyat deme کرم بکه خالا جانم هر نمالامه جمن راد بدلو جا خزما بدو بله ام تصاوه گرن سر مشارا خو
وەکی تێ زانن نها li dinyayê zêdetirê 7,000 ziman hene. Îja tevî ku hin zimanê herêmî jî hene, a hejmar hê zêdetir dibe. Helbet ev hemû jî mezinbûn û ezametbûna hişê mirovahiyê nîşan dide ku zimanin ji hev curbecûr û ji hev ezamettir avakirine. Tiştekî gelek ecêb e. Yani ew qasa ziman, ew qasa devok, hemû ji bişmendiya mirovan hatiye avakirin, tiştekî bi rastî jî muezzam e û hêjayî li kulînê ye û pir bi qîmet e. Divê nere ser vê meselê zehf zêde jî bisekine û hatine sekinandin ji xwe. Ew qasa ziman tiştekî muezzam e, pir sekte hêşe mirov. Gelo zimanê me tesîr li ser hişmendiya me dike? Yani fikrê me û derûniya me di tesîra zimanê me de disekine? Ev meseleyeke münaqeşe ye û gelek rewşenbîr û teorîsyen li ser vê meseleyê xeber dane. Wekî tê gotin dibe fikrên me dibin gotinê me. Lê carna jî tiştên em guhdarî dikin, peyv û gotinên em bikartînin dibin fikrê me. Ser vê meselê, mesela John Locke yek ji rewşenbîrê mezinê cîhanê bû, dibêje ku zimanên dayîkê şekl û şemala fikrandina me diyar dike. Loma jî gotin û qalibên jiyana me her wiha bi wê ji gotinên pêşiyan zehf mühim in. Lewra mirov bi qasî zimanê xwe diaxife. Yani li gora wî her tiştê ku em diaxivin û zimanê ku em bikartînin her wiha ehlaqê me, her wiha hişmendiya me, fikriyata me jî diyar dike. Loma jî ew gotin û qalibê ku jiyana me wek bi ezbere bikartînin, lê bi rastî jî ew derbarê me de gelek agahiya didin me. Wekî tê gotin di dîroka mirovahiyê de cih û qîmeta ziman gelek e. Heta li gorî hinekan dîrok bi ziman dest pê kiriye. Çünkü bi ziman êdî me dest bi tekiliyê jî kir. Êdî me dikarbû hevdira biaxivin, me dikarbû derd û kulê xwe ragihînin kesekî din. Yek jî erka serekeya ziman ew e ku fikr û ramanê ji hişekî derbasî şêdin bike. Ji ber vê yekê tiştî ku di zimanê me de xuya dike, şewqa me ya derûnî bi xwe ye. Mînak ez dixwazim vir de behsa teoriyekê bikim, teoriya kognîtîv, li Tirkî dibêjin bilîsel. Mesela li gorî vê teoriyê hest û tevgerên me bi diyalogên me hindûrûn têne afirandin. Ji ber vê yekê eger em dixwazin hest û tevgerê xwe biguherînin, divê pêşî em axaftinên nava xwe de biguherînin. Ya ku ji xwe terapiya kognitifê arman jî dike ev e. Yani divê bi hindirê te de dest pê dike. Ew zimanê ku hêşê te de. Watê tu wiya biguherînî, dema tiştê de jî tê ji xwe dibe. Bi kurtî em dikarin bibêjin ku ziman berhema çandê ye û hilgirê avahiya derûnî ye. Di heman demê de jî ew li ser wan her du tiştan pîrek jî ava dike. Wekî em dibînin ziman tiştekî ecêb e û muezzem e û her derê jiyanê re jî di tekiliyê de ye. Lê mixabin qîmeta zimanê me li malbatê me zehf kêm bûye. Serî de malbata min tê de hemû malbatê me jî vekî piranî malbat me jî wisa ne, em niha birazî xwe ya xwarzî xwe re em nikarin kurdî biaxivin, ev jî bi rastî jî heyfeke gelek mezin e. Heyfa wan zarok e ku bê zimanê kurdî mezin dibin. Îja pirsgirêk vir de çi ye, ji ber ku em dizanin motivasyona malbatan li ser zaroka herdem yek e. Ew jî dibêjin bila di dersê xwe de jî hatî bin, bila pêşî tirkiyên bibin û bila ji hevalê xwe kêm nebînin. û ji bo vê yekê jî ser kurdî qena sekinin ranewestin. Îja lê nê jî birkirin ku zimanê me, zimanê kurdî eslê me diyar dike. Ger em zimanê xwe ji bîr bikin, ger zarokê em nehêlin zarokê me zimanê kurdî xeber bidin, biaxivin, biştexirin, bi demê ew zarokan ew ê eslê xwe jî bîr bikin. Gelo bi rastî jî em dixwazin zarokê me eslê xwe jî bîr bikin. Mesele divir de tê xetmandin ji xwe. Loma jî banga me ji hemû dayîk û bavik û Kurda û hezkiriyên Kurda werin mil bidin hev, da ku bila zar û zêçên me bi ehlaqekî kurdawarî mezin bibin. kerem bike xala canem her ne mala min ji min re dibe diloca xizma bedew çav. Îja çima meseleya ziman ew qas muhîm e? Werin em li ser vê meseleyê jî hin tiştan biaxivin. Wekî em dizanin tiştê ku şiklê dide zimanê me, hewcedariyê me bixwene. Ew tiştên ku ji me re divên, di forma ziman de xwe nîşan didin.
Heta tê gotin ku ziman dîrok bixwe ye û tu dikarî dîrokê bi ziman guherînî û tu dikarî dîrokek bi saya zimanekî binivîsî. Vir de ez dixwazim behsa meseleyekê bikim. Ev mesele di İncilê de derbas dibe. Tê gotin ku rojekê mirov tof bûne û bi karanîna hêza ziman re dixwazin burcek ava bikin, da ku xwe bigihînin bu îştê. Ji bo vê fikrê jî dest bi avakirina burcek dikin. Lê Xwedê ji vê fikrê aciz bûye û ew burca ku hatiye avakirin xera dike. Û paşê jî ji bo ku carekê din ev bûyer dubare nebe û tiştekî vî şiklî pêk neyê, mirovan berawela dinyayê kiriye û ji bo her milletekî zimanekî cuda ava kiriye. Îja tevî ku ev mesele hêza ziman nîşan dide, her wiha me dibe ber fikrek din jî ku ew jî sansûr e. Wekî em dizanin sansûra li ser zimanê kêmîne ya her hebûye û hê jî heye. Di helê hezir de jî hin peyvên me û pêra jî fikrên me tên sansûrkirin. Li vir de pirsek tê hemîşe mirov, gelo serdest çima ji ziman ew qas ditirsin? Çima ji zimanê me ew qas ditirsin û dixwazin zimanê me qedexe bikin? Lewre bersiv hêsan e. Em dikarin bi saya ziman dewrîma pêk bînin. Eger ziman bê kontrol kirin, ew dikarin civatê jî kontrol bikin. Loma jî dixwazin tehakûma xwe li ser zimanê me bikin. Lewre ew baş dizanin ku eger zimanê me têk biçe, em ê jî têk biçin, ew civat jî têk biçe. Loma jî divê em li xwe bakevin û li zimanê xwe xwedî derkevin. Mîrasê bav û kalan ku ji me re hiştine xwedî derkevin û ragihînin nişimeyê nû, da ku em li emaneta xwe emîn bin. Lewra ev ziman gelek êş û elem kişand û bi saya hezkirî û fedakariyên zehf mezin û di nav gelek çetinahiya de xwe gihandiya van rojan. Loma jî zimanê me bi qîmet e. Lewra derd û gilê me heye. Mixabin gelek rê û rebazên sansûrê hene û niha ev sansûr bi piranî bi destê Kurdên me tê kirin ku ew jî keserekî mezin e. Wekî em dizanin niha platforma Mamosteyên Kurdî li ser medya civakî jî gelek tişta parve dikin. Ez vê pêşniyar dikim ya ew dikarin bi rehetî bi dîrocan wan bişopînin ji ber ku ew bi xwe ji xwe mamosteyê Kurdî ne û derbarê vê meselê de gelek diêşin û fikrê xwe li medya civakî her dem parve dikin û agahiya derbarê serê meselê didin. Ja wextê ew agahiyan didin, mesela wextê em wan agahiyan dişopînin, em dibînin ku ew diçin mekteba û li vê derê dokûmanta dinêrin û li ser dersên hilbijartî de mesela dersên Kurdî, Kurmancikî, Kirtkî, Zazakî nehatiye nivîsandin. Lê wan nava lê zêde nekirine. Ew kesên vî tiştê dikin jî ew müdîrê li vê mektebê jî, mamosteyê mektebê jî piraniya wan jî Kurd in. Yani ew sansûr bi destê Kurda tê kirin. Ev jî ji tiştê nerva diêşine ew e. Em wan re bi Kurdî daxivin û diya xwe bayê xwe re bi Kurdî daxivin, lê niha ew jî di nav sîstemê de ne û ji ber ku tirsa ew atmosfera Tirkiyeyan baş dizane niha tirsa ku li ser hemû kesayê te helbet em wan jî fehm dikin. Lê wexta ew heqekî be dibe ew ji serî tê de em hemû jî li ser wî heqê bisekin û wî heqê xwe biparêzin. Yani ne tenê mamoste, mesela ez dixwazim mînaka mizgefta jî bidim we. Wekî em dizanin li mizgefta carna banga dersên hilbijarê kirin û melat her dem dibêjin ku dersên siyerê yan jî dersê Qur'anê hilbijêrin. Çima wisa dibêjin? Mesele ve meqey Kurd, Kurmancî, zimanê Kurmancikî, zimanê Kirtkî li hemberî ayetên Xwedê ne, li hemberî siyera Xwedê ne, li hemberî jiyana pêxemberin. Helbet na. Lê propagandayê vî şeklî fikrek wiha di nava civatê de çê dikin û fikrek wisa berawela dibe û wan dike di zimanê Kurdî û ayetên Xwedê dide beramberê hevdû. Neheqiya mezin ji ew li Xwedê dikin ya rastî. Kesên wiha dikin kî ne? Ew jî ji me ne. Yani melayê me ne, mamosteyê me ne, rewşenbîrê me ne. Yani vir de ne tenê mela û mamoste dijim, hemû ji bo ew kesên ku di nava wan tevgera dine û pêşiya Kurdî digirin. Yani serî de dewlet ji xwe em dizanin, dewletê em dizanin, yani nehewce em behsa dewletê bikin. Lê vir de dixwazim ez bi xwe bi Kurdê me re biaxivim. Em bi xwe diaxivin aniha. Ne ku em kesên din re diaxivin. Loma jî divê bi rastî jî em zef hişyar bin
ji ber ku Kurmancî jî, Kurdî jî, Kurdkî jî ayetê Xwedê ne û divê em hemû jî bi hev re li hev Xwedî derkevin. Bi hêviya ku em nekevin gafikên xêrnexwazan û yekîtiya me her dem daîm be ser ziman ji alî mekteba bigire heta mizgefta, ji mizgefta bigire heta sînemayê her derê em yekîtiyeke zimanî, yekîtiyeke netewî ava bikin. Hêvî û armanca me ew e. Ji ser li vê meselê ez ê dawiya podcastê de ez ê helbesteke çîxeribûn heye ku li bangê seydayan dike. Helbet li vir de seyda ji ber ku berê kesên civatê bi rêva dibirin seyda bûn, ji kesên seredana pêkdanê seyda bûn û kesê rêya me ronî dikirin seyda bûn, niha helbet yani ew seyda ya rastî wirda behsa rewşenbîrtiyê dike û niha ne tenê seyda gelek rewşenbîrî me ji her qadê de hene. Lo me jî ez ê ew helbesta çîkeribûn bixwînim. Bi hêviya ku ew helbest jî bi dilê we be. Belê em hatin dawiya podcasta xwe ya duyem bi hêviya ku ev podcast bi dilê we bû û we temekî zevqek li sûdek jê hilgirt. Bi hêviya podcastek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Cîgerxwîn, mela banga sibê didî. Fermo, guhdarî xweş. Mela rabeşxew îro heta kengî miroşobî bi destê dijminê millet ne şermek û tu kaşobî. Qaşo tu xwendayî û tu zanayî û tu xulamê şêx û ahayî. Dixwazim ku li pêş millet tu ronî bî wekî robî. Hezar salan zeketxwer bî, ji dijmin re tu rençber bî. Ku bê dewlet û leşker bî, tu dê her tim duago bî. Li mizgeftan bi gazî bî, tu razî bî nerazî bî. Tu dê tim jar û tezî bî, li nik dijmin tu xurpo bî. Xwedê dostê mirova ye, ne dostê hirç û hova ye. Berê rojê li ava ye, nebî îro wekî do bî. Hezar sal in perîşanî, bi jan û derd û êşanî. Tu nas nakî misilmanî, heta kengê duago bî. Çine ev kuştin û talan, li me dijmin dikin halan. Perîşan in li ber palan, bila reşa me her tim hobî. Misilmanî ev e seyda, di rojên şahî û eyda. Me têxin wan ben û qeyda, çi mêr û jin çi zarobî. Ji xew rabe tu ey rolê, ji bo dijmin nebe kolê. Gelek dijwar e ev şole, çiman çirto û virto bî. Cegerxwîn tim dike qêrîn, dikim nakim şiyar nabin. Bila em jî bibin dewlet, misilmanî wekî xwe bî. Xatirê we.